Ev kiçin ezdî li jêr destê Daişt reviyayne. Niha hatîne perezgeha Lalêj. Wek ew dibêjin ji bo wê êkê ye. Careka dî bihêne morkirin. Remziye êke jiwan kiçin kulîsê ava sala 2004 kefte destçekdarên Daişê. Ew du heftiyan beriya niha digel çend kes û karên xwe ku hejmara wan 14 kes bûn û ji kiçû zarok pêk hatibûn. Şeyne xwar rizgar bikin. Belek adab mat kirin. Li ser me bi şera bu kirin bu firotin bu dayna hediye bu haqqı kimel de sevan dene bu. Ou hatta yani li bajin edwan yani taamra wan mara galak ya pis bu. Wala am hilal kirin mala wan hazar jariya. Avjina khizme ramziyaya. Dibijit dima ve zedatri du salin bin deste Daişda. Li qaza tilafer maynew li doxekê di jiwar da jiyayne. Heta niha jî kirîn û firotin bi hema kirin. Zarokên neh salî ji ber deyka qut kirin û birin zewican din. Û hew pîr kuştin, kalemêr kuştin, şilû şeh dibirin yek nizanî heta niha. Niha zilamên ma maynem çi jî nizanin. Em nizanin li kî erdîne, ne li Musil, ne li Raqqa, ne li Felûca, ne li Geyar, em nizanin bi kî erdî de birîne. Û piştî em hatîn jî. Am sero jal çadaman u pişti am hatin ser avejim şeva ke kirna qafana helanam darbas bin pişti hinge am hadna khan ke jib khode am khoda nakir her çanda afkijen sd du haftiye jdaste çakdarin da aşir rızgar boyna lewak aw amaje budiken khrapiya jarawan heşta bidumayik nahatiyaw le bajare dohoke dikhaniye ke tamam nakiri da dijin Piştim anina Kurdistan'ı kıttaki sarı kolma ne işandı ma varra ne bu ciyak ne dana ma haka khali zilami mi am khodan ne kırban kettin homil şar aban o cuma'ya talibet eziya ma varra bun am anina lalişe am helal kirin Ev ezdiyen rızgar boy bahs lüve eki jidiken Sıhtiya jiyanu jiyarawan gehiştiya vi asti Kuşu dohok behene lalişe Daxaza hefkarî ji komela xwendekarên serbexuya ezdiyan bikin. Heya ku hindek parey bidene wan. Berî du sê rojeke jî em telefon bo me hatib şev. Go ev kes ne li heykelekî de ne serma de û xwarin vexwarin nîne. Em komela qutabiyên ezdiyên serbexwe. Ku em rabûn me harîkarî zûtirîn wext saet neyê şevê me bo wan gehand. Ew jî betanî û doşe ku mawad xîzayî ye. Li demê borî jî da rêveberê nivîsîngeha rizgarkirina revandiyan li dihokê ragihand bû. Ta niha zêdetirî 2800 welatiyên êzdî li bin destê Daişt rizgar bûyne û 3600 êzdiyên dîjî hêşta li bin destê Daişê mayne û nehatîne rizgarkirin. Li rêkeftî sê ava sala 2004 çekdarên Daişê êriş kirine ser Şingalê û zêdetir ji 5000 welatiyên êzdî hatin kuştin û zêdetir ji 5000 welatiyên êzdî jî hatine revandin. Kopraniya wan jin û zarok bûn. Her wesa zêdetir ji 400000 êzdî aware bûn. Tayif Goran, NRT. Perezgeha Lalêş.